Rojavayê Kurdistanê Silav ji bo we guhdar û bînerên me ji Qamişloka Rojavayê Kurdistanê ji Rojavaya Berxwedêr, ji Rojavaya Şervanan û ji Rojavaya Keziyan. Belê guhdar û bînerên me em werene vê hevpeyvîna taybet em ê behsa mijareke xizmetguzarî bikin ew jî rewşa avê li bajarê Qamişlo ji xwe gerînendeya avê ya kantona Cizîrê bernameyek nû ji bo berdana avê li bajêr ragihandiye bo ku em vê mijarê bêhtir nas bikin niha bi riya telîfonê xanim Bêrîvan Silo hevseroka gerînendeya avê ya kantona Cizîrê tevlî bernameya me dibe dembaş mamoste Bêrîvan. Belê dembaş ji bo we jî û ji bo her kesê ku niha li me guhdar dike em her kesî silav dikin berxwedaniya gelê xwe pîroz dikin. Belê. Helbet. Spas ji bo tevlîbûnê mamoste Bêrîvan. Destpêkê ka em behsa ew rojên ku av lê qut bûbûn li bajêr gelo ji ber çi av qut bûbû we çawa karîbû wê rewşê ji bo wê rewşê avê dabîn bike ji ku dihat berdan em bêhtir ji te nas bikin. Belê destpêkê ez ê behsa projeyekî mezin bikim ku me pêk anî di nava meh û nîvekê de. Ew jî projeya em bêjin teslîh û çêkirina xeta sefan bû. Ji xwe xeta sefan wekî ku tê zanîn ji bajarê Dêrikê dest pê dikî heyanî bajarê Qamişlo. Rastî jî ji roja ku hatî çêkirin heyanî roja îro ev xet tu temîr tu Islah tê de nehatibû kirin, ji ber wê jî belkî tê bîra gelê me jî di demên havînê de pir qut dibû bi heftiya dima ji ber pirsgirêkên teknîkî di wê xetê de hebûn. Me jî wekî erk li ser milê xwe dît ku gerekî em vê xetê çê bikin. Rastî me hû nîvekê bi me re dirêj kir, dîsa jî em lêborîn dixwazin ji gelê xwe heyanî vê deqê jî heyanî ku roja hat jî rastî jî sebir kirin bi me re dest bi dest bûn. Lê zirûfên em bêjin Baranê zirûfên berfê ku me nikarîbû gelek caran em xwe bigihînin ser xetê, ji ber wê ya em dereng man. Ji xwe ev xet êdî bi temamî hatiye teslîhkirin û bi temamî hatiye çareserkirin û tiştên pêwîst ji bo vê xetê hatine kirin. Em bêjin şikestinekî pir mezin jî di vê xetê de hebû berî niha nehatibû çêkirin. Dîsa jî bi alîkariya daîra daîreya Qamişlo ya girêdayî şaredariya gel ya bajarê Qamişlo bi rêya weşatê bajarê Rimêlaniyê ku bi me re bûn deqe bi deqe henî ku me çareser kirin. Ji xwe pirsgirêka avê hat çareserkirin di milê şerqî de em bêjin şerqî Qamişlo êdî niha giştî bi av bûye û wekî din jî Ev ava sefan ya got tê wekî em bêjin palpişte ji gelek taxên milên xerbî re û ji ji stasyona Hilêliyê re ya ku avê didê 80% ji bajarê Qamişlo êdî ew hatiye çareserkirin. Lê rewşa ku niha em tê de rastî jî em bêjin piştî ku seda Tişrînê bendava Tişrînê bendava şehîdan ket destên hikûmeta demkî de ji xwe ji wê rojê ve kehreba hatiye qutkirin. Tenê jêderekî Tenê yek kehrebê li cem me maye, ji ber wêya jî didin stasyonên avê û didin xetên avê û bîrên avê. Di wir de jî carna pirsgirêk derdikeve ji ber barên giran. Em jenetoran bi kar tînin ji ber wêya rewşa avê êdî hinekî em bêjin lewaz bûye yan jî hinekî guhertin ketiye de. Û herî dawî jî rewşa ku çêbûyî rastî hejmara koçberên ku çêbûyî û hatîn bajêr em gelek zehmetiya di vî milî de dikişînin. Û em yanî rewşên cuda cuda êdî me re derdikevin. Belê. Pir baş e. Niha aliyê Stefanê jî hatî çareserkirin û av jî ji bo bajêr em bêjin çiqasî lewazî jî hebe lê av hatî dabînkirin. Niha mamoste we ragihand derbarê bernameyek nû ji bo berdana avê li bajarê Qamişlo. Ew bername çawa yê, çawa tê berdan, li ser çend nifşan em bêhtir ji te nas bikin. Ji xwe bername ji xwe berê jî gel dizane ku di nava bajarê Qamişlo de du roj bûn. Rojekî ji bo taxa em bêjin rojhilatê Qamişlo bû, rojekê jî ji bo taxa rojavayê Qamişlo bû yanî şerqî û xerbî. Di vir de her rojane li gorî taxên şerqî û xerbî saet doyê nîro sikrên me tên guhertin. Bi muedelê du wecba di navbera 12 saeta de yan jî di navbera 24 saeta de tê dayîn. Di vir de jî Wecbek ji saet şeşê êvarê dest pê dikê, wecba din jî sibehê dest pê dikê heyanî saet doyê nîro. Di vir de gel karê baldar be bo rojên xwe û rojên xwe nas bike. Ji ber rojekê ji bo şerqî ye û rojekê jî ji bo xerbî ye. Belê. Baş e, niha mamosta av ji bo hemû taxan dêmek tê berdan li bajarê Qamişlo. Ti tax henîn ku kêmtir av digihênê dê gelo? Na na, av ji bo giştî taxan tê berdan li gorî bernameya hatî dayîn ji xwe Daîreya Qamişlo em bêjin di dema havînê de jî projeyên xwe pêk anîn gelek tewsîlat ew jî çêkirin projeyên xwe pêk anîn pê ve girêdayî ji xwe niha sê stasyonên me di bajarê Qamişlo de hene û xeta sefan û 13 bîrên ku li milê rojhilatê Qamişlo ne li milê şerqê Qamişlo ne ew jî di roja dora şerqî de Ew jî bi muadelê heşt saeta di rojê de tên şoxlandin ji bo gel av tê dayîn. Baş e. Mamoste niha em behsa mijara xaleke girîng bikin. Mesela navendên ku xelkên me yên ji bajarên din hatine li wan navendan bi cih bûne. Niha em nas bikin ji we nêzî çend navend in hûn dikarin em bêjin avê ji bo wan navendan dabîn bikin rewşa karê we çawa ye? Niha ji bo vêya jî rastî Daîreya Qamişlo û Şaredariya Gel Qamişlo di nav kar û xebatê de ne. Halê hezir heft sehrîcên me hene em avê li ser van navenda belav dikin û pê vê jî serên me yê ku agirkujê yê îtfaiyê ew jî di nav de ne avê belav dikin. Rastî navend pir in. Ji ber ne tenê êdî di medresa de mane yan jî di ciha de mane derbasî camiya bûne, derbasî em bêjin cihê zaroka bûne wekî hedana, wekî rewda. Di mala de gelek xelk hene ku carê malbatek bû, niha du sê malbat jî tevlî wan bûne. Ew jî pir bi hacetî avê ne ji ber av êdî têra wan nake. Lê li gorî wilo jî li gorî taqetên xwe, li gorî tiştê ku destê me derdikeve av her tim tê belavkirin li gorî xwesteka ku tê dayîn, li gorî bernameyên ku ji aliyê komîteyê ku hatine çêkirin kîjan navend bi hewce bê di deqa wê de li gorî derfetê av jê re tê dayîn. Baş e, niha heft sahrîj ne kêm in mamoste. Rastî jî tiştê di destê me de ev bûn heft sahrîc in ê ku di destê me de tabî medenî jî alîkar in û pê ve girêdayî seyarên me yê îtfaê jî di nav xizmetê de ne. Sahrîcên avê heft in pê ve girêdayî seyarên îtfaê jî ew jî hejmareke di xizmetê de ne. Baş e eger hûn dişopînin rewşa wan navendan çawa yî? Bijarekî av lê tune yî ji aliyê em bêjin ava vexwarinê, ava veşuştinê? Rastî rewşa wan navendan em çawa bêjin ji ber hemî jî ne cihê ku xelk tê de jiyan bike. Ne cihê ku milet tê de jiyan bike lê ji ber rewşa ku hatî ser me em mecbûr in di wir de bin. Ne di senê milê avê de di her milî de rastî jî rewşa wan aloz e. Bi hewcetî alîkariyê ne ji her tiştî. Lê li gorî derfetên xwe em bêjin ji xwe niha jî em di nava rewşekî seferberiyê de ne, em di nava rewşekî şer de ne. Her tiştê ku me kom kiribû Me hewl da ku em em pêk bînin, em dîsa hewl didin pêk bînin. Lê dîsa jî helbet yê kêmanî derkevin, lê dîsa jî em li gorî taqetên xwe, li gorî tiştên destê xwe de em em hewl didin ku em her deverî bigirin û em her deverî jî bi temamî xilas bikin. Belê. Mamoste niha zehmetiyên ku hûn rastî wan tên di vê meselê de, di mijara dabînkirina avê ji bo wan xelkên me yên ku niha li wan cihan bi cih bûne, bêhtir hûn rastî çi zehmetiyan tên Û gelo we banga xwe yan we daxwaz ji aliyên em bêjin rêxistinên mirovî, rêxistinên girêdayî vê meselê we kirine ku ew jî desteke bidin vê rewşa ku heyî niha? Niha rastî ji bo meseleyên dabînkirinê rastî ji ber min got me destpêkê jî got ev cih ne cihê ku malbat tê de jiyan bikin yan jî em bêjin av ji bo wan were komkirin di cihekî de pêdiviyên xwe yî rojane pêk bînin. Lê li gorî tiştên di destê me de me em ê hewl bidin ku em carek din deboyên avê li wan belav bikin li gorî tiştên di destê me de û dîsa jî em di rêya em bêjin radyoya we de em bang dikin her kesê ku dengê me digirê yan jî her kesê ku me guhdar dike em bibin alîkar em bi hev re vê rewşê derbas bikin em hewl bidin ku em miletê xwe kesên ku koçber bûyîn em tenê nehêlin. Taybet di milê avê de, di milê vexwarinê de û di milê derman de em alîkar bin û tiştê ji wan re pêwîst em pêk bînin û em pêşkêş bikin. Belê. Mamoste ti aliyên mirovî yan rêxistin têkilî bi wer nekirin ji bo alîkariyê? Rastî heyanî vê deqê jî ji bo meselên avê tu cihî alîkarî nekiriye. Lê mubaderatên şexsî tên kirin lê di ew jî ji bo meselên xwarinê meselên din Heyanî niha Şaredariya Gel ya Qamişlo ew meseleyên avê girtiye ser milê xwe. Baş e. Niha di dawiyê de şîretên hebin tu bixwaze bibêje ji bo xelkên li me guhdar bikin yan guhdar dikin yan bangeke hûn bixwazin bişînin berî em vê hevpeyvînê bi dawî bikin kerem bik mamoste Berîvan. Jixwe destpêkê ez ê carek din lêborîn bixwazim. Em li ser gelê xwe dereng man heyanî ku me xetaya sifan çêkir. Lê rastî jî tiştekî ne destê me de bû. Dîsa jî em lêborîn dixwazin. Em sebra gelê xwe pîroz dikin ku ewqasî bêhna xwe li me fereh kirin. Ya din banga min ji bo xelkê Qamişlo ye. Dibe ku zivistan be, dibe ku av ne ne gelekî pêwîst be. Lê dîsa jî nayê wê manê ku em avê bê ser û ber xerc bikin. Em avê komî hev nekin. Dabîne nekin. Ji ber wê ya ez ban dikim ji gelê xwe ku em hej ava xwe hebin, em zanîbin çawa ava xwe birên pêwîst em bi kar bînin. Ji ber em di rewşekê de ne gerekî wilo bê û koçberên me gelek in, gerek em xwedî li wan jî derkevin. Em bi wan jî bifikirin dema ku ez avê ji tiştên ne pêwîst re ez xerc bikim, gerek yekser ew zarokên koçber werin bîra me. Em ji bo wê ya avê di rê û rêbazên Got tê xwestin de em xerc bikin û em li ava xwe xwedî derkevin. Careke din em dibêjin ji bo gelê me em wan silav dikin. Di vê rewşê de her kesî xwe daye berê, her kesî xwe berpirsyar dibîne. Hem ji bo parastinê hem ji bo mijarên wekî din her kes berpirsyar e. Em wan silav dikin û berxwedaniya gelê xwe em pîroz dikin. Belê. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bêje mamoste kirin bike. Di dawiyê de ez we spas dikim ku we di rewşekî wilo de jî li meseleyên xizmetguzariyê we ji bîr nekirin ku em her tim di nava gelê xwe de bin û çi pêwîst be jî wekî saziya avê ya Kantona Cezîrê û wekî saziyên avê yên di bajara de jî em hazir in ji bo gelê xwe pêşkêş bikin. Belê. Gelek spas ji bo te mamoste Bêrîvan Silo hevseroka Gerînendeya Avê ya Kantona Cezîrê bi riya telîfonê tu bi me re bû gelek spas ji bo te. Her wiha gelek spas ji bo we guhdar û bînerên Bûyer FM wiha hevpeyvîna me bi dawî dibe, bimînin di xweşiyê de ji paşmaykê bi we re bûm Şev Hesen. Bi xatirê we.